Koçberên Hesekê li bajarê Amûdê li sê dibistanan bi cih bûne û rêxistinên mafên mirovan ji wan re pêdiviyan pêşkêş dikin. Haliyen em ji wan re techîzat nadiqedimînin, muqedem ji azil, hefûdat etfal, sihiyê, hesran, bitaniyet, isfincat. Heçî di merekiz îwa de rûniştîne, em ro bi ro em ji wan re van tişta diqedimînin. Û înşeallah û ne em tenê em kar dikin, heçî El Eyad El Beyda di Amûdê de kar dikin û înşeallah em ev alema hatine mêvanê me Amûdê ti teqsîrî ji nahiya me tune bi. Jimara malbatên koçberên Hesekê yên ku li dibistanên Amûdê bi cih bûne gihiştiye 120 malbatî. Xwedê teqîn û reqîn hebû. Hawin dihatin me. Em me got em dernakevin bi rastî. Bes di qezîfe hatin li hara me ketin, li pêşiya çavê me di pîrek û sê zarok temam bûn. Me ev tişt nedîta em dernediketin jî. Bes me ev menzer dît me nema hemilan. Zarokê me ketin bi rastî. Em me. Rewşa tenduristî ya van koçberên ku li dibistanan dijîn tê şopandin di bin çavdêriya bijîşkên Heyva Sor a Kurdî. Û texsîr nekir ji alê me û zarokê me û yanî çi du her roj deqata li me tên textorê hatin li hebda pîrê yanî bi deqa bi alê me tên bê çi ji we lazim in lazim tu bêjin û mala wan ava û ehlê me nin ew ehlê me nin û kesê me tune nin ehlê yanî mala wan ava. Birêveberiya Encûmena Cîbicîkirinê û heft desteyên xwe li gel berpirsiyarên navendên koçbera û her wiha Desteya Bilind a Penabera civînek li dar xistin û bi alîkariya çend rêxistinên civaka sivîl da ku alîkariyê bi koçberên Hesekê re bikin û kampekê ji van koçberan re ava bikin. Xunav Îsa Rûdaw, Amûdê.